Di qonaka nû ya pêvajoya aştî û çareseriyê da Dem Partî roja dudiyê mijdarê li navenda çand û hunerê ya Cem Karaca ya li Bakırköy'a Stenbolê konferansa Demokrasiya Herêmiyê li darxist. Konferans baxaftina Efserokê Giştiyê Dem Partî Tuncer Bakıran dest pê kir. Bakıran got ji bo aştiyê lazim e qeyyûm bên rakirin. Bu süreç çatışmaların sonlandırılması ev pêvajo çiqas pêvajoya bidawîkirina şer û pevçûnan bejî di heman demê de pêvajoya qazançkirina demokrasiya herêmiyê jî an ku ev pêvajo hem hewlatîbûna wekû hev nasîna mafê bajêr li xwe digire bila şik û gumana kesî çê nebe qonaxa dawiya pêvajoyê demokrasî pisûleya wê jî edalet e. Kimsenin kuşkusu olmasın, pusulası da adalettir. Di konferansê da li ser du mijarên sereke aştiya bajaran û pergala qeyyûman hata xaftin. Siyasetmedar didin zanîn ji bo baweriya gel zêdetir bi pêvajoyê were. Lazim e qeyyûmên li ser şaredariyan bêne rakirin. Pergala qayyûma bê dawîkirin. Heviya gel heye, heviya me heye. Demek ye desthilatî qayyûm navêje ser şaredariya Kurda lê belê yên ku hatine avêtin jî wana hêj ji wazîfeya xwe hatine dûrkirin. Xwesteka gel dewlet jî kav bavêje. Dewlet jî hinekî hêdî disek. Dema ku gel gotina xwe ve pirsgirêkên xwe çareser kirin vê çaxê wê civak jî bibe demokratîk divê ku gava herî ewlîn bê avêtin jî yek ji wan gavan de nasîna iradeye gele. Kur'an aklın kafası o kadar karışıktı ki. Dironiştina ewilda şaredar, avayîsaz û nivîskar li ser aştiya bajaran û pêkvejiyanê nêrînên xwe parve kirin. Barışı kurmak için ciddi imkanların ortaya çıktığı bir dönemdir. Sizlerle paylaşmak isterim ve böyle. Dironiştina duyem da jî li ser Demokrasiya Herêmî û qeyyûm hat rawestandin. Endamê şandeyê İmraliyê ya Dem Partî Mithat Sancar û Serokbajarê Stenbolê CHP Özgür Çelik gotaran pêşkêş kirin. Cîbcî kirin. Bi pêşketina pêvajoya çareseriyê yek ji hêvî û bendewariyên sereke ew e ku sîstema qeyyûman ji holê bê rakirin û şaredarên hilbijartî vegerin serkarên xwe. Li aliyê din tê çavarêkirin ku erk û berpirsyariya rêveberiyên herêmî jî bêne xurtkirin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.